Berî her tiştî ji bo beşeriyetê û ji bo însanetiyê em acilen ê ku bi vê nexweşiyê ketine şifa li vê jî dixwazin. Ew kesî ki bi vê vîrusê korona çê rehmetê em serî malbatê wan sax dikin. Wek tê zanîn jiyan, alem hemû bi vê vîrusê korona de mijûl e. Rojê ku ev vîrusa belav bûye em jî wek miletê Kurd û miletê Sûriyelî di vê taxê de me jî dest bi standinê tedbîrê xwe kirin. Em wek saziyê berhemkar a taxê Şêx Mesûd Eşrefiyê de me jî biryar girt ji ber ku di taxê me de ciyê herî ge dibe qelebalix û zehmet çê dibin wahşetê di me ne ji ber ku di taxê de yanî wahşekê heyî nizî nizîkîtirî 7000 8000 karker di vê taxê de di wahşe de de kar dike îş dike. Me dî eva dibe xeterîk. Ji bo parastinê însan, mirov ji vê vîrusê divê ge tecemûat çê nebin, divê ge zehmet çê nebin û bi biryara ku her kes ji bo ge parastinê xwe û zarokê xwe, malbetê xwe û derdorê xwe biparêze, me jî wek Xirfa Yekîtiya Berhemkara biryara stan hemî warşê xwe me girtin, derî darşê xwe me girtin. Elbete bi girtinê derî du erşa cihê kargeha me sekinan li alîkê de rast e parastinê însan û em kirin şexsî însan de beşeriyetê paristandin lê belê li kelekê wê pir zehmetî mezin jî hatin jiyan kirin eva bî heftê dudê em ketin heftê sê warşê me cihê îş karê me hatî girtin. Cema me got piş vê warşetina û piş vê karê berhemkara tine be 7-8000 malbet jiyanê xwe pêwendiyê xwe jiyanê pêk dianîn. Demê ge warşetin girtin zehmetî elbette wê çêbin. Lê di vir de dikarim bêjim xwedan warşe berhemkar bi xwe ji bo karkira ji bo kesê ku cewir kar dikirin îş dikirin hewna ji pera qut nekirin. Tevî ku li malê xwe rûniştine jî ev kesê me berhemkar meaşê de karkira didane. Ev bê heftê sisiyê enê karkerê xwe ji meaş qut nekirin. Di vir de bi vê wesîletê em dikarin her berhemkarkî me yê gel di taxê Şêx Mesûd Eşrefî de kar dike û ticarên me yê gel di vir de îş dikin di vê odê de cihê rêzê ye, cihê hurmetê ye û em spasî xwe ji bo berhemkaran tînin ziman, em wan spas dikin. Bi rastî jî dikarîn dor xwe pir mezin Karekî însanî yanî însanê însaniyen dikarî wacibê xwe rabîna. Tevî ew jî tengê de ne, zehmetê de ne. Malê wan, bîdaetê wan hemû cî de rawestî, şalê wan gî sekinî. Em ê bîdaanê bîdaetê wan gî di mehelê wan de sekinî û çi şalê de sekinî. Tevî ke tengkasiyê ew jî tê de yanî texsîr nekirin. Yanî bi karkerê xwe re, bi amala re yanî heta lehzê niha em tê de yanî lê xwedî derketinek mezin çêbî.